گلی تماشاوانا و بخیر هاتن پروگرام خوابونه جاردنه د پروگرام کی نودا ام بهورانه بابتا و پروگرام من نتوی دموکراتیکه نتوی دموکراتیک و زانن که 15 سال داوی در روجا ملت کردایه باساوی تکرن ایرو امی سروی بافن امی برسیوا هنک پرسا بدن ev netewê demokratîk çi ye? Çi têkiliyê vê netewê bi demokrasiyê ve û bi netewîtiyê ve heye? Ev nêrîn çima totalîter e? Ev nêrîn tahribatên çawa di pirsa netewê Kurd da bixweretîne? Em ê sevî baxfin îşev mêvaneke min heye Celadet Çelîke mêvanê min e ez bawerim di vê babetê da ew ê gotinê wî yê dagirtî hebin em ê pêra sohbet bikin ez ê bipirsim û ew ê bersîv bide Celadet tu bi xêr hatî spas dikim sağ olun xêrî ez bawerim temaşevanê çarpelê te nas dikin em te nedin nas kirin ji xwe navdarî em ê derbasê programê xwe bibin êder baş belê doktor programê me babetê ev pêşkêş kir netewa demokratîk e ewlê dixwazim vê pirsînç te bikim gelo ev têgeh bi çi hewayê ketin rojava me rojava netewê Kurd û rojava siyaseta milletê Kurd belê gotina netewa demokratîk gotinekî kêkirî ye yani gotinekî sal di em bêjin zanista di ilmê zanista û an jî akademîkî de gotinek vî awayî tune ev gotinanê gotinekî kêkirî ye lê divê me ev serê bisekine yani ev pas sergêjayî û tevlihevî nav Kurda da çêkir ji ber wî jî gelek mihîm e divê me dûr û dirêj yani pirs ev çima hat gotin netewe û hat gotin demokratîk yani ev hedû têgeh jî ji bo milletê Kurd pir mihîm in rast e min dixwast ez ew bikim yani berî ku vê gotinê vê têgehê ez bipişkêfim çi ye çi nîne û encamê wî çi ne çira derketiye berî ku ev têgeh derê an jî ev gotinanê ev navberî ku derê prosesekî beriya wî heye gav bi gav duy hav hatiye heta giştê wê qonaqê beriya wî hin tiştê dî hene divê me behs bike belê ez ê pişekî ez dixwazim ku pişekî hişê hafıza xwe û temaşevanan taze bikin wî warî da beriya tiştî jî mişbîr ki ez silav hurmetê xwe ji bo nas û dost û heval hogira û temaşevanan pêşkêş bikim gerek spas bo me dinêre min divê ez herim ew ki herim beriya girtina Abdullah Öcalan dinya Abdullah Öcalan û APK'ye çi bû û wê dinyayê gihîşt qonaqek çi ji wê qonaqên tiştê nû piranî li ser wî jî gotinên nû em bêjin termînolojiyek nû jargonek nû san gelek tiştê nû derkete ji ber ez li wê baweriyê de me ev hereketa ku heye em behs dikin hereketa PKK û serokê PKK Abdullah Öcalan awayê ku li dinyayê dinêrin û rastiyê dinyayê pir şev cuda ne ev ne îro wisa hê berê jî wisa bû ez ê ji sala 1995 dest pê bikim sala 1995 kongra PKK a pênca çêbû wê kongrê da
ام بیشن دنیا هاتیه گوهرتن سوویتیک چیه و ام بیشن بلوک بوندا بونه شرعی سار نمایه و دنیای دا دیلوا کرونن و رالیتا دنیای بنرن شنوها فرمک نو بدن خو گوتن ام آلاک سوسیالیزم بلند بیه نه هاتیه سر ستیمه مایه ایدی ام میسیونا پککی تنی مثلا کرنینه شبر کو تیچونا سوویت بخورد میدان والای کشت او والای چیه شوا سوویت ام بیشن د اکتبر د انجی مها ده 1917 شورشک چه بود گور و ترمینولوژی شورش فرانسه چه بود ام اینو ایرو تقوناق نودانه امپریالیزم خلقا هریز ایف ایرو روجداتا ناویه لوماجی شورش همش آکر درکتیه شورش روجداتا ناوی پیشمه میسیونه کی نودانی برخو و گوتن ev misyona tarih emirdi demek. Ve cibine ev şansış bomek ku iro hedi sosyalizme ki nu satsara bismek ve medes verke çavan beje satsara bis nave Lenin da basle ve satsara bis tu yekji hedi bir nave seroki mecra basle. Şur hatta ve kongreda yek şu an babete kuseri dahvinci ku mesela eme internasyonel nu şu dünyaya. Devem hazır çekin civinek mazın çekin bu seranseri dünya eme peşengevi işittir. Duve naveden beji, duvan şartta da berbe sali em beji notu, haştu, pişra girtin Abdullah Öcalan notu ne? Vakti Abdullah Öcalan had girtin derket Avrupa'yı disaji duve havayı da bun. Çava Lenin em beji derva bu, uş derva şoreşe idaret kir, ev sabe ve çava Lenin ve geriya Rusya şoreş çekir, proses ve viyavay emeji işittir. Duve naveden Abdullah Öcalan had girtin. Em mesela PKK sali beri no bejin 2000 bidim viyali derbasi yapıyor. Vakti Abdullah Öcalan hat gitti. PKK duve em bejin akliyat ve zihniyata wan salada liheviye bun ku ve Abdullah Öcalan parasına gusa çeke parasındaki cihani be parasındaki sat sali be dugotu ve parasına em bejin parastina Dimitrov ve Robespierre ve parastina gusa çeke vakta ku Abdullah Öcalan derket mahkeme o be avaki divu nelgor heviyavan bu dünyavan ne Libya bir şeyler bu kesme Libya kesme jine Libya yani me go yani mesela ve Kurdaki vakta mesela ne go نهقیل کرده هاتیه که هر چی دیتناوی ایدئولوژی چید و برای کرده که مقدور بیه دریم همیت خواست و عبدالله öcalan دره بیجه مثلا کرد مثلا که روایه مشروعه ملت کرد ظلم لی هاتیه کرن ام دعوت تشتکی مشروط کن ام دعوت حقیقت کن اف تشتکی طابعیه وقت مصادر نکن جد ورده و محکمه ده هنک او ترمینولوژیا کون اکو بحثا بجن ولات که ولات کردستان کلونیزه بیه sömürge و شو شر رزگاریان نتوی دموکراتیتی آفتن اف ترمینولوژی تشتگ نما تشتی اساسی هات پیشی burada em bejin Mustafa Kemal Atatürk bu yani vakt millet ve parasnavi ne gotne ku zeda hatne karanin fas balan bikşine şehdi zeda de karanin em bejin vatani hevbeş em bejin Mustafa Kemal Atatürk'e Doktor Beri kutu derbasi urbibi yani hatına ya İtalya'yı o em bejin prosea imrali dümmehuni se mehketnavi vakta hat İtalya'yı اول بيان كيوي هبو او بيان براس كيف ما تبعاني بو ام انقره دركتن بون بارتي ام هاتن روجات ناوين بون اوردي ام هاتن از دركتم اوروبا ام بن دولت ليه مكان غوريتن از نبا ويد مهيدا الدنيا تتشكي نغوري شخيني مكان اجالان جي ايطاليا شو امرالي قالوا دوينا فيتا تشقومي يعني تكلي دولتي دا هناك yani duvarı ki da yani harekete pek harekete gusaya ku vakta tiştek da sert keve o seketna xu be ideolojiya xu va be teoriya xu girende
لێ وەختە تەنگاسیەدا بە بەسا کوردایەتیە یەکبوونا کووردا و ئەو ژی وەک سلۆغانێکیش بۆ کووردا مۆبیلیزە بکە تێخە ناو حرەکەتێکی دەرکەتناوی شبەر ینی ڕاستیدا دیتنێ پەکەکە هینگێژی و نهاژی و نەش مەسەلا کورد بە yani ew dîtin du qurşûnî nake kes guh jî nadê yani tiştê Ewropayê em dibînin dîtî ewa kes guh nadê pir marjinal mesela marjinal dîtî marjinal mane yani nav entelektüel jî pir dîtî marjinal lê mesela Kurd e mesela Kurd li ser pişta em bêjin vî camê mabû û li ser wî wexta kes behsa wî dike ji xwe wek nûnerê Kurda mesela Kurd wî wisa hatnafîn geşt bû Loma ji bo Kurda mobilize ki divê tu wek Kurdekî naslama Kurdî miletê Kurd bidî pêş bi vê manî qeneta min de ku yani tiştekî wisa wek konjüktür û ji bo mobilîzekirina Kurda bû. Lê firsata aliyê dudiya û mihîm e. Bi qeneta min salim wexta ji xwe girtina Abdullah Öcalan berî bê girtin Amerîka tê hesyar kuye Amerîka zanibû Türkiye ra têkilî danî van na wek ew derketin wek dokument derketin Türkiye ra têkilî datîn dibên em ê em karin wî bigirin teslîmê we bikin du şertê me hene yek divê nekuştin a dudiya divê awakî adil bê mehkemekirin erkana dewletê serok komar bigire serok wezîr bigire artêşa wan kombûn ke dewlet qarar dide em ê wî nekuşin tiştî vî Amerîka bike wexta tê girtin dewlet işte ev fikra min eşber hemû ev gelek qerata mühim e çerçevekî ku Abdullah Öcalan duwarê dîtinê xwe da duwarê ew paradigma dibêje duwarê em bêjin teoriya siyasî dibêje gelek tişta dibêje hemû teoriyê ku anîne di çerçevekî de merkar îza bike dewletê du xetê sor da be yek jê got tu divê yek perçebûna welat قبول بکی و یکونه دولت آسیاسی آدو دیاجی ساعت خوش آدو دیاجی ناو جوات مدن ناو تاریخ مدن کلتور مدن هنیک نرخی اساسی هنش بو مهمه یک شی مصطفی کمال آتاتürk'e تو کس نکار شو قانون جه کس نکار دیجیوی بیانات تشتابه قانون وان در حق وان her ev خطی تسوره ناو وی çerçevede mesela ve hingi devlet Türk xwast dike ve yekî Avrupayê têkiliya wan hebûn sanê ew pîvanê Kopenhagê hebûn û danûstandirên wan hebûn ber endametî hebû mafê mirova parastina mafê mirova û demokrasî di vê çerçevêda tu karî çi bixwazî tu karî bêjî lê wan her du şerta divê tu bidî beşar wexta me lê dîne hemû tiştê ku hatiye gotin hemû tiştê hatiye kirin di vê çerçevêda îca ez ê biçekî bilezînim ji ber Ramamekê me wextê me destpêkê da nêrînê xwe wek Cumhuriyeta Demokratîk formüle kir berî ku em werin modernîta demokratîk û netewê demokratîk Kutê Cumhuriyeta Demokratîk jî wexta ku girtîgehê de an jî binçav daye kitêba Leslie dixwîne Leslie Lipson Leslie Lipson yekî Amerîkî bi navê demokratik uygarlık yani medeniyet anji şahristaniya demokratik kitêbek wê kitêb Türkiye 1964 çapî dûr da behsa demokrasiyê dike û em bêjin welatekî ku netewê cuda anji em bêjin dînê cuda etnik grubê cuda hebin demokrasi çawa kare karke dûr da wê çerçevêda Abdullah Öcalan dibe yani ez cara ewil e bi van tişta dihisim û hênû ez behsiyam demokrasiya ew qas mihîm e em karin hemû çare lê çerçeve ev e yani çerçeve ew du xetê sor ku çawa wê çerçevêde û dûr da ew yani dûr da behsa ew dibe mesela pirsa me dibe pirsa ez naxwaz bikim ku Abdullah Öcalan mehkemê de gotiye çi belê ew babeta me nîne em derbas bin em ê devam bikin ev em bêjin sala 2000 da PKK kongra xwe a şeşa çêkir destpêka sala 2000 da wê kongrede ew gotinê Abdullah Öcalan demokratik cumhuriyet bigire bêjin hev welatîbûna Türkiye bigire û ew mesela wê navê de jî Abdullah Öcalan hin tiştê dî dibe
دوی هون گوتنا کولونیالیزم هدی کار نینن sömürgeciliği kar neynin دوی هون بیجن devlete oligarşi an adeslavdar mesela gotuna ulusal karneyinin bejin halk em bejin van işte ku bere ku mesela devlet tu işte fakat ve ne bahsediyorum yani ve terminoloji nutile vakta kongren nuda ev işte ku pekej despetke ve Avrupa'nın hakkı Türkiye'nin hakkı Türkiye bir endameye gitti Avrupa'yı milleti Türkiye jaj bu işte o demokrasi o demokratik cumhuriyet o mesela idam ne ekirin. Bu nave de sana 2002 da de yazdı İlon'da dünya çekmezin kabul etti. Yani ev Jot Burjel Amerika El-Qaida eriştir. Pişti ve Amerika beyanda guam şerdane şerri meldeci terörizmiye. Yekti Avrupa'nın kararını üstlendi sebebi. Dünya havahat guartın Abdullah Öcalan zü haberşan bu eman yaman zü ki nabe PKK bu es. Nabe PKK bu kadek. Hatta bu kadek kararını üstlen. Bu karara da her ev beşin paradigma nuk navlet ki paradigma yok ki demokratik uygarlık. Ancak beşin şaristani medeniyet ta demokratik. İca mesela demokratik vezlir paranteze vekim kurti. Demokratik şuti. Ber demek ki Abdullah Öcalan hat gittin harekete pek harekete ideolojik ya. Gelecek Abdullah Öcalan gotiye yani nanu av hava beti havca diramet ideolojiye. Be ideoloji bir şart satemlik var. Ve hareketi buraya babın o siyaset ken. Marksizm nema, Marksizm-Leninizm nema. Dünya hat guartın o hamu ev tişte em bejin Marksist o hareketi viyawe de Türkiye vandane terminolojiya siyasiye, perspektifin, çaval dünyayı dinlerin, çaval heremedini ev bingahoy bala deket dve tişte gnu. Ev bu bahs ki dve mesela vaktan demokrasi xoan, demokratik uygarlık anji kitabelersin. Adam ve kitabı xoan Leslie Lipson bifهم که دموکراسی چه پر مهمه دموکراسی براستی yani iroji seranseri dünyaya gotine ki gelek u saat dişçirse و امبیجی herkes demokrat ve herkes fazla nave demokrasiliği haber yani diktatörü herim azını dünyayı mesela tübüne Kore'ye bakıcı demokratik امبیجin gelek valatıl Kongo diktatörü demokratik Kongo'ya demokratik, Kore'ye demokratik, Küba'ya demokratik. Hamu evlatı beri gerek davewan ekonomisi her demokratik nizam halk nizam çıkıyor. İca evji hema rad be embeji çıt işte keve gotuna demokrasi yine peşiyor. Mesela not getirdi gotine ko vehdi. Mesela demokratik uygarlık, demokratik cumhuriyet, demokratik toplum, demokratik özellik, demokratik ulus, demokratik modernite, demokratik siyaset, demokratik konfederalizm, demokratik komünalite, demokratik sosyalizm, demokratik çözüm. Yani her tişteki ve demokratik tipeşi ev ekmek niye? Emeji terminolojik niye? Le kokayış vurte. İca vakta yani mesela istismar yani. Mesela yok ya mesela valayı ki web tişteki çizipte. Le dve çerçeve kuda ber xuda emeji vakta mahkeme yok da tişteki dveje mesela dve persa kurne persa siyasi. Persa siyasi nine. Persa ki zaman u kültür u azadi edvi. Yani dve em dava ki nam em dava perçe em bar dava ala ki cuda ber zamanı kurdi resmi betişak em napazı. Amerika kadekeci terörist ilan kir. Pişti da guardene. Evet. Pişti wik embejin kadek de embe kadek 2001 da. Çe 2002 da 2003 da. 2003 da çe bu despeka 2003 bu. 2002 da çe bu var. 2003 da kongre gel çe bu. Vakta kongre gel çe de Abdullah Öcalan dve zûn navê kadekê bû hêz kongre gel dewke. Divê berê kongre Netewî Kurdistanê ye. Kongre Netewî a Kurdistanê ye. Divê dûr da navê Netewî ye. Divê hûn derxin û kadek û kongre Netewî birav be yek, birav be kongre gel.
de kadeke da biryarek diji hebu ew biryar dimeşbirneke kade biryar digire ku Abdullah Öcalan em bêjin wek rêberê netine Seranserê Kurdistan rêberê milletê Rojhilata Naviyê jî di kongra pênca da notu pênca da wê çaxê kongra qararsîne Abdullah Öcalan serokê Seranserê Kurdistanê ye. Sekreterî dibe serok hingê, paşê dibe rêber. Di kadekê da weta kongregel çê dibe 2000 meha Gulanê 2003 hingê Abdullah Öcalan êdî dibe wek em bêjin serokê Seranserê milletê Dunyayê. Çarê Nîsanê ji ber kongre wê rojê dest pê kiriye. Çarê Nîsanê wek rojbûna Abdullah Öcalan, rojbûna wî tê îlan kirin. Abdullah Öcalan mesela Mehmet Ali Bîran de êdîne jê pirsin tu kengê wî dibe sala bûyîna min nediyare. Yani yan dibe 47 48 ne yani ne roj ne me sal jî diyar nîne. Lê ev mesela ki mesela ku sembola çêkin mesela ku ideoloji wisa rojê pîroz tiştek ava bikin. Yani her sal mesela hareketa PKK 4 Nîsanê wek ew pîroz ke. Wek rojbûna serokê Seranserê hemû gelên dinyayê. Elbet tiştek dî bi me behs ke PKK di mesela netewî gotina netewî zêde kar nayine ulusal kar nayine îro. Tiştê vayva dibe hareketa azadî özgürlük hareketi diyecek. Yani ne tevgerekî siyasî netewî libeti azadî gotina azadî de pêş. Doktor Enver'in de 2050 demokratik modernite û netewî demokratik de rojevê. İca demokratik modernite de gotina demokratik modernite me behsê demokratî ji ku hat behs kir. Demokratik modernite piştî 2050 tê. Yani demokratik modernite wek Abdullah Öcalan 2004 da dîtinên Muray Bookchin ya Marksisteki kevne Marksisteke kevne bêjin anarşisteke ekolojisteke sindikalisteke ya Amerikiye dîtina wî ya li ser evkê li ser konfederalizmê heye li ser tarîxê şrovekirina tarîx heye li ser komünalizmê heye li ser em bêjin civatek çawa ya li dijî yani ya wek anarşisteke li dijî carekî mesela netewî ye. Mesela netewî anarşista û marksist-lenînistiya bidî berhev herî ku çavek kirav mesela netewî dinêrin anarşistin. Abdullah Öcalan vê noktayê da ji marksizm lenînizmê hêj paratir diçe dîtina anarşista digire. Loma jî mesela netewî mesela dewlet bûyîn berî her tiştî ev gunaha herî mezne. İca di vir da wek paradigmakî nû dixwaze. Yani mesela ji demokratik uygarlık an jî medeniyeta demokratik dertê ber bi paradigmakî nû ew paradigma jî li ser esasê bêtir dîtinê Muray Bookchin'in. Dûr da ew ke dûr da bêtir li ser esasê komünalizm yani komün belediye. Her gundek bicivîn ew kin ser wî civatekî yani komünalizm doktor wek rêxistin vana rêxistina civatê. Konfederalizm û komünalizm berî wî ew duwar nêrîna xwe da ya çawa vê nêrînê bi van têgeha demokratik netewe modernite demokratik yani burada têge ji kurê têne. Ez ê werim mesela modernite jî yani mesela modernite jî Abdullah Öcalan hemû ew qada em bêjin dîtinê wî esasî em bêjin ji Leslie Wolfson bû Muray Bookchin'e paşê Anthony Giddens heye. Anthony Giddens sosyologek nav deng İngiliz e. Ya duvarı sosyoloji da insanek nav denge ev moderniteyi yani modernizmal dünyayı vek modernite liseden vek sosyolog hani işte nud beje ev vakta vantışta de beje elbette Anthony Giddens xwe kevne Marksist e. Ew çar tiştat yine bi rastiyê de. Yek jî mesela kapitalizm e. Yani çar lingê ew ki hene. Çar lingê modernîtê goriye. Yek jî kapitalizm e. Kapitalizm wexta dibêje awayê em bêjin
mesela ekonomiya ve ev tekiliye ku karkere u xoye sermaye ev aliye insani de derçave xo adu diya endüstriyalizme endüstri beti peşveçune ilm u teknolojiye hava tesir levkette Asya mesela kontrol kirina zanin u agahdariye açaracı ser mesela militarizme elbette militarizm u kontrol kirin evki de çerçeva devlet anetavi yani bir sailing gibi ev ditine Anthony Giddens Abdullah Öcalan'a ve ditine digre formek nüdzi embejin netawa devleta netavi dine devleti xatek dişine seyred ve netawa demokratik ulus embejin endüstri şit ditinin embejin muray bukşin dibe eko endüstri yani ekolojiya endüstri ekoloji bu adici embejin duvarı alternatifi dibe piyasa neş bo kare neş bo sermaye guzari anji karkirni piyasa ki kusateng u ser esası havceriya civati ku hatiye plan kirin duve çerçevede şu bir hatta ki dibe embejin civata demokratik toplum Türkiye'de dibe yani ev gotna modernite FC lingi hamu modernite demokratik anji demokratik modernite ev jivete yani vakta mevledin yere Muray teoriya Muray bukşine embejin Anthony Giddens'e u beriyawi embejin Lipson'e bana servan modifiyet ke vakti nu vakt teoriye ki nu muazzam paradigma ki acayip çekiliye u peşkeşi yani Skopje betir işte ki vakt bokçeki pine hava girip yani teda çehne teda embejin anarşizme mesela devlet yani devlet ederi yek şu an hatta sonra durda ji bu herkesi elbet devlet bu her milleti mübaha leş bu milleti kurt kabahatte yani nabe şu kurda vakta te mesela de be eme ana ben vur hediydi bu embejin natawa demokratik parantez dakika وقتك في تأورية كأنه تأورية خو أبادك خو بماركس مقايستك ليك جيت بيجاك أف تجبر تأورية من يونيفرسيالة براش ماركس زو دار باس بيه خو يعني دفيت شوا ماركس رابو ديالكتيكا هجل ميتافيزيك كر ماتيرياليست مجي مودرنيتا كابيتاليست كر مودرنيتا ديمقراطيك يعني دفردا و اف تشتي كتبه من انيه اف يونيفرسياله يعني جبو حمو الدنيا يعني رونايكيه حمو الدنيا دفيكو دفي خاطيدا بمشى يعني او ديتنيكو ابو جلان جي دغري يعني وقت ما بيش كيف قالك يعني ام بيجن ش كروبوتني انارشيست باكنين بغرام بيجن ش قالك يعني ام بيجن ميشيل فوكو تبغري İmanuel Emerstein begire gelleki insanı bana pranik kevne Marksistin pişti ku Marksizm çevne navlegerin de pasti hamya bigine hev o mesela feminizm navda yani o mesela feminizmde ku embejin jin netawekiye anji embejin kolonyalizma sömürge heriken vanditine hani gellek kevne nünimiz hani bana hamu vakt sentezek bu kadar çepke İca mesela نتوى ديمقراطيك أنغير مثلا شو بابتها ما أساسي وقتها كو فيتشي إزاحتك أو دفيسي عنصري مودرنيتا ديمقراطيك هنا أو إندستريا إيكولوجيك كابيتاليزم بيكا دفي نتوى ديمقراطيك أو هري مهمة سبوك دور دا تخوازا فيتشي بمثلا كل وقريدة لو ما جين نتوى ديمقراطيك هري مهم دقرة بله مثلا يعني mesela aliye demokratik merkez ki fazla dugotuna sen mesela şüpheli bir demokratik ulus. Ve mesela ulus şey şu kötü ve gotun neresi bilsek ne? Gotuna ulus gotun ekniye Türkiye'den niye? Türkiye tu vaktar insandaki gudarip ki bu beje ulus tuzanı rengi üçe ku beje millet tuzanı rengi üçe. Ya gotuna ki ku de
mentalita dü zihniyete karşı evdücdat ki gotuna ulus Kemalista sala 1934 da Asya navi şvur girtin çu ji Uygur'a girtin na Mongolia girtin ica vakta digirin na parlamentoda ev şart ziyad bir Moğol çiğca yani her nizam Moğol çiğe şvur girtine ev de mesela ki yani Kemalist u çep ev Türkiye'de ulus partinin لێبێتە محەفەزەکار و ئەو گۆترا مڵەت کارتین ئەوی ژیل بتوازم بێژم ئیجا مەسەلا نەتەوە دەمۆکراتیک ئەساسێ وی تو علاقەوەی مەسەلا کورد تو نەجارێک یعنی شبەر تاریفا نەتەوە دڤردا نە تاریفا نەتەوە کو ئەم دووارێ علمی دەزانن نەوە عەبدوڵای ئۆجەڵان دەبێژێ تعریفا کوش بۆ ملت تێکردن وەک نەتەوە تێکردن لەسەر زمانە لەسەر کولتورە سەر جۆرافیە سەر تاریخیە سەر شکستاندنا ڕوحی و عەدەت و ئەوکێ ئەف تاریفا کاپیتالیزمیە تاریفا دەولەتەیە لۆمەژی وەختەوی چیە جارێک یعنی بێتر شتێ مهم بۆ نەتەوەکی جارێکی دەبێت نەتەوە دەمۆکراتیک نەتەوەکی کو هەیە نینە ئەز وی بێژ بەرێت شێ وێ بێ چێکردن یعنی نەتەوە دەمۆکراتیکە کو وێ بێ چێکردن پیواناوی چییە پیواناوی زیهنیەت دەبێت زیهنیەتە مەرب نێزی هەبە ئاوێ فکراندن تێگەیشتن فێمکردن و باوەری یعنی سەر فاکتۆری سوبژێکتیڤن ئەو ئینسانێک و دنیا وان نێزی هەبە حەوجە ناکە زمانێ وان وەک هەبە حەوجە ناکە دینێ وان وەک هەبە حەوجە ناکە ڕەنگێ وان وەک هەبە حەوجە ناکە لێ وەختە زیهنیەتە وان چەوال دنیای دنێڕن چەوە دووەداژی وەک پیوان دەبێ ئینسان خۆ ئازاد حس بکەن ئیرادێکی ئازاد و هەورە هەفکاریەک بکەن بنگە ئەڤە یعنی تو به elbette ideolojiye yani tu vek ideolojiyeki kariye ki kari vek mühendiseki tu ki cvatek çet yani ev mühendisiye cvak saskirne via vay ek ve vi kari bike keceke Serhat Bapir ketiye devlet veja ku Arbancavi kurtaş Kurdbuyne dur kirne ئەمێ وەن ورکەکێ سەرحەت هێ گوتن دەبێ هێتە نەگوت بکە و مگۆ نوکلێی سۆرە سەرحەت ساکە ئیجا دڤردا دەبێ کورد بێن ئیقناکردن یعنی کورد دوارێ ez pir merak dikim navê vî netewî çi ye ew tey her em bijin welatê wan zimanê wan me vî avêt alikî lê divê ku navekî lê hebe biraz min nedî ez gelek lê geriyam navê netewê demokratîk nedî şûrakanî kevne yani mesela ku welatê totalîter îdeolojî totalîter da dixwazin însanek nû ava bikin însanek nû çê bikin Sovyetê xwest vî çêke Sovyetê xwest heta sala 1900 guhêtel min e sala 1976 da Kongra 25 a Partiya Komünîsta Sovyetê birêjna rabû got em gîştine qonaqekî nû însanek nû însanê Sovyetê me çêkiriye çêbû pêk hat kemilî anî wir yani ew ideoloji anjî ew saziyên dewletên totalîter dixwazin însanek ava bikin îja hingê ji bo wî însanî gotin ji ber însanî nû avakirin qonaxa însaniyetê de qonaqek niye ji ber însan li gor em bêjin teoriya nezariya evolûsyonê tê qonaqekî homo sapiens çêdibe homo sapiens yani ji qonaqê berê cuda wek însanê dî em hêj di qonaxa homo sapiens dane lê bi Sovyetê qonaqekî nû yani însanê hêj wî wêdattir ev esasa wî vir e elbette
هومو سابينس انجي جراغوتن هومو سوفيتيكوس هومو سوفيتيكوس سوفيت وقت تيك شو وقت ميتكل اردما والله يكشوان انسان رانبون لي فايده نك شبه ايديولوجيا هم او ايديولوجيا توتاليتار يعني خوازي انسان نو اوابكن لي نتنياو سمبولي نو اوابكن مثلا باجار پتروگراد لنینگراد بو خستن لنینگراد ام بیجر آلا روسیای گوهرتن به چارکوش و داست شکل دوار ایدئولوژی ده مداخله هر چیزی که شو کاراکتر توتالیتریزمی ده هر واره جیانی ده مداخلت که شکلک نود و بدنی هوموژنیزه بکن وقت هف چه بکن اف جی پروژه کی وسایه yani ez nave öklek ez de nafsi ez jî ez bejim rast merakım nave ez lekin nave homo apoikus yani çava homo sovyeticus ev jî yani tiştekî wê bê avakirin netewek nû wê bê avakirin ew netewek wir hewce nake zimanê me müşterek be ziman esas nîne kültür esas nîne tinê paradigmakî îdeolojiyekî kî dibe birabe İca dvirda ki wê cîbîne ve netewek wê bê avakirin subjektif jor ve mühendisiya civakî bê avakirin ev ke KCK ji bo wî avakirin KCK çi ye me behsa kongragel kir berê kongragel em bêjin wek struktûr civatê tu bifikirî li jor serok e li bin serok PKK li PKK wexta kongragel ava bû cêwîlkuye çawaye ji ber kongragel xwest ê sivîl bên pêş ber ji ber kadroya PKK êkevin zêde deşifre bû mesela terorîzmin mora terorîzm li wan ketibû kongragel ên nû însanê sivîl a xistinê têkiliyê wan û PKK wê çabe dûr pişek nezeralî hebû paşê li hev kirin di kongragel PKK di nav kongragel de binê wî hêdî şaxî wê hene kongragel şaxêş bo Bakur kongragelê Bakur e ji bo em bêjin Rojhilat Pejak e ji bo em bêjin Kurdistana Sûriye Rojava em bêjin tevdeme ji bo Başûrê Kurdistanê wextê PCDK bû an em bêjin tevgera azadî nizam çi ye yani ev şaxê ev kêne lê KCK ne tenê ji Bakurê Kurdistanê KCK ji bo çar perçe Kurdistanê KCK ku wê netewa demokratîk ava bike wê tiştek wisa ava bike ku yekî Tacikî yekî Faris yekî Tirk yekî em bêjin Gurcî yekî Çeçen yekî em bêjin çi milletî dibe bira bibe wexta vê îdeolojiyê bihebîne ew bike wê însanê nav PKK da ku Kurdin wê wan însana ji nû te zêdetir nêzî xwe bibîne ev mihîm e yani wek nasnameyekî nû a li ser Doktor parantezekî veke ji xwe Öcalan dibe ku nasnameya netewê demokratîk endamtiya KCK ye heçî ku endamê KCK be ew xwedî nasnameya wî netewê ye yani kîmlika wî ewa wî mensubiyeta wî ew endamtiya KCK ye pes ez balata biçîm ser tiştek değil yani duwarê ew keve mihîm e yani wexta tu em bêjin ev wek îdeolojiyek çêdibe îdeolojiyekî ku universal hêdî yani em bêjin wek gerdûnî ye wek evrensel çawa dibêje ê ku vê îdeolojî bihebînin bipejirînin ew xwe bêtir nêzî hevdî mesela musulmanekî ku çawa dilê wî ji bo musulmanê Filîstînî dixwaze em bêjin ê Burmayê dixwaze ê hemû cîhanê dixwaze xwe wek musulmanekî Kurd jî bibîne lê bêtir dilê wî musulmanê dîva ye ji ber musulman bûyîn hewiyeta wî esasî ye nasnama wî esasî ye di vir da li gor vê îdeolojiyê ku nasnama li ser esasê netewa demokratîk ê ku xwe di vê nasnavê da dibînin bêtir nêzî hevin ev jî çawa dike milletê Kurd şev perçe dike yani reş û spî çê dibe ê ku spî ne hemû şivîne ê ku ne şivîne hemû êdî reşin yani çavê wan da ev wek ew em bêjin tu zanî wexta dewleta Osmanî da milletê musulman hebû milletê musulman yani pîvana milletbûnê musulman bûyîn wek ümmet bû
بنێوەی ناسنامەیەدا کورد هەبوون، ترک هەبوون، عەرەب هەبوون، ئەمبێژن ئارنەوت هەبوون، 4 ملت هەبوون وەختا عوسمانیانە. ئەلبەتە 3 ملت دەولەتێ بچێکردن کوردمە. لێ ئەو ناسنامەوانە مشترک بوو. ئەلبەتە بنگەهاویان بێژی تاریخی هەیە، کولتوری هەیە، جۆغرافیا gelek tiştene. Tiştê ku Abdullah Öcalan pêşnihad ke wek vîye, wek milletê İslam çawa çê dibe. Lê divir da doktor bêkokin ya tiştekî naylon heye. Farqe we. Yani gavadî min lema min got yani Sovyetê wexta wisa kir bû meyt ket erdê yek ferdek lê xwedî derneke. Ev jî wê wisa be. Yani ji ber tiştê îdeolojîkî tên avakirin ev demkîne. Ji ber tiştê ku kokawî tune bin dwarê tarîxî da, kültürî da, coğrafî da vana nav tarîxê da winda dibin. Yani hê em bêjin sê 4000 sal berê milletê ku li rojhilata navî ne ê Samî û ê alî Îranê li dijî qewmêçiyê salim îtifaqek çêkirin. Qewmêçiyê. Qewmêçiyê Kurdistan zanî. Mala Ali Yunus hêjî ji xwe dibêjin qewmêçiyê zanî. Yani hinek tişt winda nabe. Doktor pêj deqê nema em vî pêj deqê awakî dê edim evkin bikarbînin. İca yani elbette babet pir dûr dirêje. Pir tiştek ez bêjim hene. İca mesela hêjî îro dewleta Tirk dibê ji Firatê wêdattir. Firatê wêdattir hê wexta şerrê Roma û Bizans û Sasaniya okê Firat hê wê çaxê ye. Yani vana dimînin. Lomajî yani Kurd û Kurdistan milletê Kurd û tê ji wan wek çawa em bêjin tu li gor vê îdeolojiyê tu milletê Kurd wek hevîrek ji xwe dibînî şwî dixwazî şiklek çêkî ne tenê wisa. Yani tu wek malzemeyekî ku em bêjî tê xaniyek ava bikî tu dixwazî li cîkê xaniyek ava bikî tu dibêjî ez ê ev dîwarê bedena Diyarbekir çiqa kevreyî xweş ez van kevra ji vir derxim ji xwe bibim cîkî de koxek ava bikim. Yani doktor ez dixwazim pirsa dawî ji te bikim. Ew tevê ku yani tiştekî naylon e û birast bêkok e lê pêgirtiyê xwe kare mobilîze bike. Mesela ya ji bo pêgirtiyê xwe dibê rêwiyê heqîqetê yani ew misyonekî dewan wan onore dikin û van însanê ku divê çerçevê de cî digirin ew bi xwe jî pê bawerin ku dünya lêviya wan e vana rêwiyê heqîqetê ne û divê ku heqîqetê pêk bînin. Ew tişkîlê jî dixwazim bêjim ev terminolojî merivî evê de dibîne. Hesen Sebah ji bo pêgirtî mirîdê xwe dibê mürşîdên heqîqetê. Fethullah Gülen ji bo mirîdê xwe dibê nesla zêrîn. Yani ew kesê ku mürşîdê heqîqetê be ew kesê ku nesla zêrîn be ew xwe civatê cuda dike û ew misyona ku ew ê civatê bigore xwe de dibîne. Yani Öcalan divê noqteyê da çawa vê tiştî pêk tîne duwarê terminolojiyê da. Yani ew mekanîzma ku te bes kir sal kêm zêde di hereketa PKK da jî ye. Yani tiştê ku ana em serê daxivin rastiyê da ku mere vekilî bêje Abdullah Öcalan iddiaye ve dinek nû tîne, dinekî seküler. Dinekî seküler tîne. û ji xwe behs kir dibe yani Muhammed nav 15 salî da împaratoriyek ava kir. Lê ew ke yani ev ji ber bingawiya tarîxî û bingawiya tune kültürî tune şikestiye jî ev proje şu şikestiye yani ne mümkün e ji ber ew tiştê ku dibêjin em bêjin xweseriya demokratî konfederalizm ne ji bo Kurdistanê ji bo Tirkiyeyê ji bo Îranê ji bo yani tu milletê Tirkî îqna nekî ku demokratîk konfederalizm an jî em bêjin xweseriya demokratîk ku ji bo wan jî tiştek baş e ew jî dernetewa xwe esas nebînin bêjî wa tiştek nû derketiye ew çêtir dînek nû heta wisa ev ser nakeve û wexta ser nekeve felaketa mezin ew e ê ku bi vî baweriyetên bi vî dînî dihebînin felaketê mezin wê bên serê wan. Mesela tiştê ku li Sûriyê qewmî, li Sêbînê qewmî, li Alîdê qewmî encamê vî ne. Ev e karesa, ev e felaket bê serê milletê Kurd. An ne
دوش الله وجلان بپرسی او خو پیغمبر ویداتر دبینش بر پیغمبر رسوله قاصده يعني امر الهي دينه دجيجينه انسانه او دبين نخير امر الهي شمته يعني هي خو شوي ويداتر دبينه والغوروي دنيا بر تاريه وادشه كابيتاليزم هاتيه قوناغا داوي شديتني ايمانويل فيز ديگره هاتيه قوناغا كي كاوسكي شبر ويوا مدنيتك نو روشك نو وشبه ایکو ورونای دیتیه ایکو دنیاش تاریخی خلاص که ازم درو دارای باوری پیانینه چوا باوری پیانینه مکانیزم که ناوانده مکانیزم که گله کیه که توتالیتر سر اساس دوی ذهنیت خدا فرد ذهنیت خدا شورش چیکه شورش چیکن چیه او فرما اخلاقی جواکی کلتوری ایکو جوات دوان و فرمش بنی بگویزه فرمک نو کراسک نو خوب که چا تو کامپیوتر فرماتک نو تخیه اوجی میجی خوبی هوای و پی ایمان بیده یعنی بوی کاربا جانه خوب ده کشته خوب بشوتینه وقتا وصابه به او انسان و باوری لما انسان دود کفن او که لی داویاوی تو نداره یعنی اف چیروک اف فیلم برژی گلک جارات ندیه و بکریه دکتور سه چهار نقطه هبون من کار بکن یک جه تحریبات سیاسی دو اف نری چما به دنیا را نل هبه وقتا به دنیا را نل هبه شو امکانا پک آنی تونه سه 40 ساله اف الولاد هر تحریبات بخورانی لی گاوه کی پیشکتن چه نبو و تشتهری میمجی هیجی ملت کرد به هزارا به صد هزارا الپیوی تشتینه لی میجیوان انسانا شولی بونه و مخابن افتشت هیجی دروجه مدایه از باورم وان تشتا آخفتنا وان دوی کجاردنی ورکرن و گر امکان ببینن امی دوی نقطه دا پروگرامکی دنه چکن که وقتی تجربه دکتر از که خوش بم وان نرنیت بقدر راست تمرو کی داگرتی دوی نقطه دا مگلک نرنیت استفاده کر نه باز از سالم پسماوی هستن آنو باز بزاره دیتیم چه جیبی زانم از باورم تو اجی که خوشم یعنی گلک تشتن مرسر با خبراستی بکنه یعنی ev derdi mehamiye. Beli, ez bavarım temaşavan meci jenerini cenab-ı te istifade kirin ev tev jî ben gorim kare xwe me kir me xwest pirsî werin lê pirs nizam pirs meyla me heye karin paşî werin meylê programê me li vir dixede spas bo em godarî kirin programekî dê de em car dê înşallah hev dibînin bimînin xweşiyê de Serçavara ji spas dikim ji bo temaşevanan serçavar